El şeva 13 li ser 14 Adara sala 1991ê pêla serhildana seranserî gehişte bajêrê Duhokê. El vî cihî serhildan dest pê kir. Mam Omer Dêreşî êk ji beşdarbûyên serhildana Duhokê behs li wê rojê diket û rastiyan pêş çav diket. Mala birayê me Elî li wê re em mayne ve heta saet 12 şevê. Em dest kirîn sîleh ê xistîn piştîngî kirîne grûp grûp. Her grûpekî niqteka hikmetê bû destnîşan kir. Li Kîrê Qel'a Nizarkê merkezê Beroşkê lijna serê mihela Qereça û evî merkezê Sîkê û em in. Saet 0 4 kêm çarêkekê saet 0 Berîdê û li serê mihela Qereçot teqa ewil kirî vê re hatiye kirin. Orpêça ewil peqandî Eyûbeyî peqand û biye şer. Dê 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 biye şer û şer dê dê heta biçek dinya rûn bî û me hindî xelk hatin. Cemahît berojkê wêca berojkê hema hatin. Ewil şehîd şehîd bû şehîdê întîfazê Memê Bênarînkî bû. Nav vê re şehîd bû. Yê duyê Yê gel me ew ê em pê teklîf kirîn Eyûbê Bêyî bû. Em nê şerekê gelekî mezin kir. Bê me te saet 4 kêm çarekî spêdê me lê da heta saet 11 nîvro heta ji ne me xelkê Duhokê lê da. Bi hemî ve. Em neşên bêjin navê te bêjin ev e bûn. Hema hesêb ke hemî hingî pêşmerge bûn. Bi gotina beşdarbûyên serhildana Duhokê û Şadhalan, Duhokiya bi hemû texoçînan ve serhildan berpa kir û serkeftineka mêjûyî tomar kir. Ehlî hemî rabûn, ehlî hemî ve rabûn. Heçê tivenkê tivenga min jî binê qumsorê ve bû. Min jê vekir û min got roja te hat were. Em çûynî, ez birazayê min em hemî sîleh bûn, em hemî çûynî, ji hemî mila ehlî rabû. Ji qama gelî ve hat nêş, serî ve hat nêş, rexî ve hat beş mala dîwalî ve em neçûynî kes. Ji wêrê ve netatê, ew ji wêrê têrê re revîn. Em çema re çûynî, em hema peyîskê bi ser ketîn û çûyne em nê ve, hewşa em nê ve. Wela yek pêşmerge jî nebû. Pêşmergê ku serî xwe yek jî gel me nebû, xwedî wekîle. Xelkê Duhokê bû û çete bûn. A ev bûn hatîne heta standin piştî hingî çûne ma eskerî û hemî şinî Seyid Salih û ev hatin û ev ê germavî hat Ne'man hindek pêşmerge hatin. Berpirsê Rêkxistina Malbendê Duhokê Komela Dadgerî dibêjît, Ew armancên xelkî serhildan ji bo kirî bi cih nehatîne. Vê gavê xelkek gelekî muîze ji nahiya îqtîsadî ve îlla êk zêdey hedî xwe piwastînît û mandî ket an jî bi rêkeka ne helal parey bi xwe bi dest xwe ve bînit. Ji nahiya siyasî ve vê gavê heger tu gel vê desthilatê nebî eva vê gavê hikmî li Kurdistanê diken tu çi nînî û te çi nabî dijî. Bi hezara me gencê tên derçûyê di kuliyata ne, xwedan behremendî ne, xwedan hizir û bîr in, çi bo nahête kirin? Yanî ew meremê di ser hildan bo hatiye kirin, em şên bêjin 75 ji sedê nehatîne cêbecêkirin, 25 ji sedê ew 25 ji sedê jî zixtek û vişareka derekî û û navxweyî ye ya hatiye cêbecêkirin. Mixabin û heyf em hikmî li xwe bikîn ev e sala not û êkê were ve serê 32 sala ye û şinî halê me ev e bît. Serhildana cemawerî li buhara sala 1991ê ji cergê zulm û needaletiyê peqê û hêzên rejîma Be'es hatine ramalîn. Ed niha jî de piştî borîna 32 salan xelk bi şanazî ve li serhildanê dinêrît û bi dilgiranî ve li armanc û berhemê wê. Ji ber ku şilayê siyasî ve navmala kurdî parçe parçe ye û şilayê îdarî û aborî jî ve hevwelatî dinalin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.